Ev ne qerar her me çavê me li qeraratê ne em bê belkî tiştekî baş derkeve tiştî xerabtir derkeve. Rastî em derketinê ji bo rewatibê muteqaidîna tev didbînin yanî dor 9000 muteqaidin heta ana ratibê xwe nesandine. Em dengê xwe digihînin mesulîna ku zû daîra temînata vebe de zû bi zû daîra temînata vebe û ev daîre hanê ku karibe bi karê xwe re be. Rastî heta ev daîre hanê ve nebe wê rewatib jî tune bin. Nêzîk divê ew mektebe be heta ku karibin ev muteqaidîn muracaa wê mektebê vekin û karê xwe tiştê ku ji mektebê re lazim in ji xerajqey da be ji êg miratibê xwe dîsa bifeelîne ev qas tiştê hanê tê xwestin ku ev mektebe be heta ku ev tiştê han çareser bibe. يا متقاعد فيق فيق يا متقاعد فيق فيق الحرامي يحكم فيك الحرامي يحكم فيك Îro îro li vî derê em rawestiyane ji bo xwenaşîna nûçeyê xwenaşîna ê ku hatine rawestandin cerkî cerkî rûxandina rejîma Beis avaya mavekî xwerzayî ye divê divê ev desthilat bi zûtirîn dem nûçeyên va kesana çareser bike ji ber rewşa rewşa aborî gelekî lawaz e bihabûn heye gelek wêranî heye ji ber vê yekê bi lez û bez divê hemû saziyên girêdayî bi va nûçeyên va xwenaşîna bi zûtirîn dem li parêzgeha Hesekê bên vekirin ji bo ew jî dirya wê de kanin mafê xwe û nûçeyên xwe tê de dabîn bikin.